Silav. Îro Rojavayê Kurdistanê di qonaxeke gelekî xirab de ye û perîşan in. Çi ji rexê aborî ve bê û çi ji rexê bazirganiyê ve bê û çi di rewşa civakî de bê û çi di rewşa siyasî ya rêzanî de bê. Ji ber ji ber wilo min dixwest îro biaxivim ser van xalan. Îro min dît ENKSê daxuyaniyek derxistibû rexin û êrîşî PYDê û û rêveberiya xweser kiribû ser mesela yekrêziya kurdî û gotin got tiştê çêbû û yî kurd ew yekrêziya konferansa 26 Nîsanê ya yekrêziya kurdî ya Yekîtiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê di warên siyasî de PYDê pêk neanî û PYD'ê şikand, gava serkirdeyên PYD'ê berê xwe dane Şamê piştî rejîma Esed hilweşt û û li deriyê Ehmed Şera û û Cebhet Nusra dixistin ji bo bibine parçek yan xwe bigihênine armancine siyasî li cem desthilatdariya Şamê. Li rexê dîtir jî û gotin ku ême em her tim em dixwazin kar bikin li gor berjewendiyên miletê Kurd. Piştî wê bi çend saeta me dît PYD'ê jî belavokek yan daxuyaniyek belav kirin û û li ber xwe dan got ku me ti carî ev tiştê ku ENKS'ê dibêjê ne rast in û enek me xwepêşand me Me dawetek me pêşkêşî me şandibû ji vê ENKS'ê re ji bo werin civata van partiyên Kurdî ji bo em biaxivin munaqeşê li ser mesela yekrêziya Kurdî çawa dîsa em aktîv bikin û em em wefdekî Kurdî yan şandeke Kurdî bi hevdû re em çê bikin û bişiyêne Şamê ji bo danûstandinê ser mesailê Mafê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Baş e, her du rex wek dîka bi hevdu ketine dîsa û vî tiştî yek dibêje êdî tir ti derewa dike û êdî jî dibê ti derewa dike lê miletê Kurd nav navbera ve her rexan da yan dirabera ve her pevçûna siyasî de yan va hêzên Kurdî bi rastî cihê şermî ye û miletê Kurd winda bûye. Em îro dibînin miletê Kurd ji çaxa ku Hesedê şikest me dît çawa roj roj rewşa Kurdî bi şeklekî am xira dibê. Desthilatdariya Şamê û Tirkiya û Amerîka rêveberiya Trump leyîstka dikin û miletê Kurd yan hêzên siyasî Kurdî îro bi kar tênin ji bon bercewendiyên Tirkiya pêk bên di Sûriya de û ya dîtir jî ji bon desthilatdariya hikûmeta ya rejîma Şamê nû xurt bikin diriya Kurda re ji ber ku ev ev desthilatdarî desthilatdariyeka Terora destê wê di xwînê de, di kuştina miletê Sûrî de, Elewî û Filih û Kurda de û Dirziya de gunehkar e û ji ber wilo yanî ev hikûmet nexuyaye ti garantî nîne ku ev hikûmet yan ev hêza Îslamî wê berdewam bike di pêşeroja Sûriyê de bi temamî gava em dibînin îro Îsraîl nerazî ye û gelek dewletên Erebî jî jê nerazî ye. û heta ji Îsraîl werê nahêlê ev berjewendiyên Tirkiya û Ehmed Şera herê serî ya pêk werê ji ber ku Îsraîl dibînê ev dijî berjewendiyê wê û di Rojhilata Navîn de û di Sûriya de û di Îsraîlê de. Ji ber wilo heta niha me dît hêzên siyasî Kurdî çi Apoçî bin çi Berzanî bin li Rojavayê Kurdistanê ev qas tişt nedane ber çavê xwe. Ew weke tu bêjê kevirê xwe di ber xwe de berdane û istislam bûne. Çilo Tom Barak ji wa re got got ino tiştê em dixwazin ji wa win tevlîbûnê bikin û qebûl bikin bi vê hikûmeta Ehmed Şer'a û wa Ehmed Şer'a mafê we dawa mersûmê sêzdeha û zimanê kurdî çend saeta di dîbistana de wê kurd bixwênin û ya dîtir jî Kurd jî wek va Ereba û û Sûriyan wê mafê xwe yên hemwelatiyê bi dest bixin. Lê ez pirsekê ji van serkirdeyê partiyên Kurdî yê siyasî dikim. Hûn dizanin hemwelatî çi ye? Hûn dizanin mafê hemwelatiyê digihê federaliyetê,. serxwebûnê û azadiyê jî lê kes ji wa serê xwe naeşêne di va tişta de ji ber ku we di cih de we yeqîn nekir ku hûn herin bi Ehmed Şera re rûnin hûn herin li qesr qesra milet yanî ya Şamê ya hikûmetê hûn rûnin û we yeqîn nekir ku di çend tiştexaliyê xweş xweş ino hikûmeta Şamî ya rejîma Şamê bi eqlê we bileyzê û bi ewatifê we û hestê we bileyzê bi hesanî û bi rexê dîtir jî me dît çawa Hesedê piştî xwîna wan bi hezaran şehîdan û ewqas te'da û xiyanet ji ereba di rexê kurda de hate kirin di xakên erebî de yên ku kurda xwîna xwe ji bo wan rijand û teror şikandin di wir de me dît çawa ne biratiyan gela alîkariya kurda kir û ne felsefa Ocalan ya tewbawî jî alîkariya kurdan kir. Îro em dibînin rewşa Rojavayê Kurdistanê bûa yanî dikajê bêjê bûa dehiyeta yanî qurbaniya van bercewendiyên îro ku hêzên siyasî kurdî ne di destê xwe de ne û ne îrada wa yî serbixwe nîne ku karibin biryareke bistênin biryarek taybet girêdayî bes tenê bi pêşeroja mafên netewî û miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê weka miletekî ser xaka xwe ya go Sykes-Pîko ew girê dan yan tevlî Sûriya nû kirin sala 1916 an û Sûriyeke nû çêbû piştî wê nakê û Kurd ti îrada we tê de nebûn go biryarê bistênin ka wê bikevine Sûrî tevlî Sûriya bin yan na. Û bi ser vî halî de jî me dît hêzên siyasî Kurdî deng ji wan nehat û me dît ew konferansa 26 Nîsanê yan go di bin yanî serpereştiya Herêma Kurdistanê de û Amerîka û Ferensa û Brîtanya jî çêbû. Piştî dihên salan yên ku Amerîka û Hewlêrê û û Ferensa û Wanakê û Amerîka bi hevdû re kar kirin ino hêzên siyasî kurdî bibine yek. Piştî deh salan nikarîbû bibine yek ino li ser masekê rûnin ji bo mafên netewîn yên Kurdistanay Rojava. Mixabin. Û me dît niha jî çawa ev konferansa 26 Nîsanê avêtin pişt xwe û ji bîr kirin. Me dît çawa serkirdeyên ENKS'ê berê xwe dane Şamê yê bi dizî jî yê bi hişkere jî ji bo karibin Ehmed Şera deriya ji war vekê û ya dîtir jî me dît çawa serkirdeyên PYD'ê wa jî çûn ofîsa xwe li Şamê vekirin û li deriyê Ehmed Şera û hevalê Ehmed Şera dixistin ji bo wana qebûl bikin û danûstandina bikin û me dît li rexê dîtir jî şaştiya go General Mezlûm Ebdê kir gava go bi tena xwe wek serkirdeyekî leşkerî çû peymana dihên adarê imze kir û Kurd xistin ji miletekî xistina civatek. Yanî ev ne karê te bû bi rastî gerek te hingî gotibane ez qebûl nakim ev desthilatdar kuştin kiriye yanî li gor mafên navdewletî û mafên mirovan ev ev desthilatdar mucrim e kuştin kiriye em qebûl nakin ku ez bi wa re imze bikim û çû imze kir. Yanî ev şaştîke gelekî mezin bû. Ya dîtir jî gerek piştî we konferansê 26 Nîsanê we çêkir we we ser hinek xalên siyasî û netewî we imze kiriye bi hevdû re we şaneke kurdî yan wefteke kurdî we çêkiriye çênabê kes ji we herê Şamê yan herê Ewropa yan Amerîkiya re yan Ewropiya re danûstandina bikê û civatan bikê bi tena xwe çi bi navê PYD'ê bê yan çi bi navê PYD'ê bê yan çi bi navê PDK'ê bê yan çi bi navê Yekîtî bê yan çi hêzên siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Lê mixabin her yekî xeta xwe kişandiye û bi tena xwe dişê diçê û ji wan berjewendiyên hizbiyetê derneketine hê. Weke xwe mane yanî ke ino tê xuyakirin ino hevalên PYD û hevalên ENKS û partiyê dî ew daxwaza xwe ku bibine yek û hirmetê ji yanî alîkariyên Herêma Kurdistanê û Amerîkiya û Ewropiya hirmet jêr negirtin bi rastî. Ji ber ku girtibane ev tiştên ha ev xîlaf û û. û dûrbûn çênedibû. Îro em dibînin dûrî hevdû ne. PYD rexkî û Rêveberiya Xweser bi rexkî dixwazin bi kamên lêvegereke nû çêkin, konferansekî nû çêkin û ENKSê jî dibêje dibê na em divê em li gor konferansê 26 Nîsanê. Li rexkî dîtir jî yanî ne PYD ne Rêveberiya Xweser ne Mezlûm Ebdê û ne ENKSê kes ji wan ne mawin ne mafên netewî yê kurdî hûn behs dikin yan tê de diaxivin ne di mîdya de û ne li pêşiya Şamê û ne li deverekê. Ya dîtir jî wa daxwaza we wêya we digot we divê Sûriye nebê dewleteke merkezî navendî û ev jî ji bîr kir. Ya dîtir jî û nema behsa yan qala Federaliya Sûrî dikin û mafê Kurda û herêmeke Kurdî li gor hêzên navdewletî ya qewanînê navdewletî û timam û avête pişt guhê xwe. PYD wilo kir ji ber ku daxwaza bercewendiyên Abdullah Ocalan yên pkk û û Behcelî, Dewlet Behcelî û Erdogan bi hevdû re û Thomas Barak in û divê Kurd tevlî bikevine bin destê Ehmed Şer'a û hêza wî de. Yanî Kurd bi emeliyen dibine yedek destê hikûmeta Şamê de bê maf û bê go rola wanakê di vê hikûmetê de hebe yanî. Tenê ino çend endam Ehmed Şer'a ew teyîn kirin yê ji ENKSê bûne endamê kongira Ehmed Şer'a ne ya miletê Sûrî. Rexkê dîtir de jî em dibînin PYD ti er bercewendiyên netewî, kurdî, kurdistanî nînin bi rastî. Ji ber ku li gor bercewendiyên Ocalan û PKK diçin yanî. Gava Ocalan û PKK dibêje dibê dewleta qewmî tiştekî ne bi hedasê re yan bi rojên nû re yanî di vî zemanî de tiştekî weke dibêje mutexelif e. Taban ev şaş e ji ber ku Yanî ev qas xwîn û şehîd û zarwê xelkê hûn dibine çiyê û hûn dibine şer hûn bi navê Kurdistan wa dibin lê hûn wa dine kuştin yan şehîd ne bi navê Kurdistanê wadê got dibê armanca siyasî. Rexê dîtir jî ENKSê û ev hêzê dîtîr ê ne bi Apûçî yê ne bi ser rêveberiyê ve ya PYDê re ew jî ti daxwazên yan bercewendiyên netewî yên miletê Kurd cem wan nemaye di çentê wan de yan di gotara way siyasî de. Ji ber ku ew behsa hemwelatiyê dikin û çepka didin ji Şamê re û ji rejîma Şamê nû re. Gerek yanî biryar yan mewqifê siyasî netewî yê zelal û yê bi mêranî li gor dîroka Kurdistana Iraqê û dîroka Qazî Mihemed û Mehmûd El Hefîd winbana. Heke ew ê got dibêje dibê ez li gor bercewendiyên şoreşên Kurdistanî me û em hurmetê ji ware digirin gerek tu bi kêmanî serê sedî pêncih tu li pey wê bê yan li pey wê xakê li pey wê dîrokê gerek tu bimeşê. Lê ne wilo ye. Îro hûn dibêjin hûn dibê Ehmed Şera çend hezar Kurd nasnameya Sûrî da wana ev tiştekî gelekî pozîtîf e. Na ne rast e. Ji ber ku ey yek di xaka Sûrî de li gor destûra Sûrî pênc sala bijî ji heqî wî ye ji mafî wî ye ku bibê hemwelatiyê Sûrî û nasnameya Sûrî bi dest bixê. Îzen ev nakê ne mafên netewî ne yên Kurdî ne yanî yê Kurdistanî ne Kurdistana Sûrî Rojava. Ya dîtir jî zimanê Kurdî ti ti netewa di duwemînî di Sûriya de belkî ti zêdeyî 6 milyon kes bê di Sûriya de yan di Kurdistana Rojavayê Kurdistanê de zimanê te li ey dinya te herê li ku derê li Ewropa li Amerîka bê dikarê bi zimanê xwe biaxivê û dikarê korsa bidê û herê dîbistane ye tiştekî normal e yanî rewa ye yanî evna nabê mafekî netew ji Kurda re. Ya dîtir tu xwe dixê berpirsiyar û tu xwe dixê serkirdeyê partiyên siyasî û tu li sînga xwe dixê lê tu nikarê piştî ku rejîm ket bi mehekê tu nikarîbû tu li ber xwe bidê û tu xwe canfîdan bikê ji bo miletê Kurd û û pirsgirêka Kurd ku tu xebatê bikê heta tu bikevê zindanê ya tu bê kuştin jî ser destên van şêxa û îslamiya û rejîmê de rejîma Şamê de gerek tu li ber xwe bidê tu berxwedanê bikê ji bo mafên netewî yên Rojavayê Kurdistanê û ji bo ku miletê Kurd ser xaka xwe yî dîrokî, mafê xwe yî siyasî û civakî û kulturî û netewî bistênê. Yani ya tê bixwaze wek Herêma Kurdistanê federaliyet û ev na ya herî baş e ji Sûriya re ji ber ku Sûriya nabe yek ti cara te nexwest ev qas tişt. Te cih de tu çi PYD bin çi ENKS bin û ev qas tişt û avêtina pişt xwe û ji bîr kirin. Li rexê dîtir jî îro hûn dibê me ve hûn hemû dibêjin dibê kam vegerine konferansa 26 Nîsanê. Lê yanî divê hûn planeke wê siyasî hebe, daxwazeke wê siyasî hebe ji bo mafê Kurdî. Miletê Kurd îro qebûl nake tu herê bi navî na biaxivê û tu ti cara tu behsa yan tu qala mafên netewî nake yanî. Îro miletê Kurd birçî ne, bê gaz in, bê mazot in, bê av in, bê keherebe ne, bê maf in, bê parastin in û îro erebên şofînî li yanî eşairê erebî dixwazin li hincetekê ne ji bo kurdan îbade bikin bidine kuştin bê çilo wilo li elewiya û dirziya kirin. Ji ber wilo yanî ne ji berjewendiyên kurdan e û yên netewî ne û kurdistanî ne ku hûn îro hûn dîsa weke dîk û mirîşka hûn bi hevdû ketina hûn dîsa belişîna hizbiyetê hûn yek ji êdî gunehkar derdixê. 14 sala PYD û PKK hukmê Rojavayê Kurdistanê kirin, rasta bi xwîna şervanan û Hesedê xaka Kurdistanê miletê Kurd parastin, lê li rexkî dî de jî gelek tehde û zulm li miletê Kurd kirin, bê av bûn, bê kehrebe bûn, ew digirtin, ofêsên partiyan dişewitand ê ENKS û xeyrî ENKS, tehde li xelkê dikin, xortên xortên Kurda digirtin û îşkence dikirin, dixistine zindana bê sûc û sebeb û heta niha jî di zindanê wa de wek Diyar Misto yên ku berê şervanê Qesedê bû û Tirka ew girtibûn û piştî berdan esayîşên Rêveberiya Xweser ew girtine bê ku bibine mehkemeya dadgehê. Ma ev ne şerm e yanî. Wekî dîtir jî yanî em dibînin serkirdeyê ENKS û serkirdeyên PYD fedî dikin bê behsa yan qala mafên netewî di mîdya erebî de yan di li Şamê bêjin. Îro yanî çareserî çi ye? Gelek wê jor bêjin wê bê tu li Amerîka nûştî tu rexna dikî. Ez rexna dikim berê dihên sala min rexn dikir û me digot divê hûn pişt destê xwe nexine destê ereba bi navê biratiya gelan. Enekesê divê nebibine xulamê û Tirkiya û bercewendiyên Enqerayê û Ixwan Mislimîn. Her kesî xwe didît rêberek û ino ez ji her kesî bêhtir fehmantir im. Ji ber wilo divê ya yekemîn divê her teref lêborînê ji miletê Kurd û bêje şaştiyê min çi ne yanî. Divê zindan vala bibin ji Kurdên guneh ne gunehkar, Kurdên berî. Divên PYD û ENKS û partiyê dî vegerine konferansa 26 Nîsanê û danistandinê ne bi Şamê re bikin. Ji ber ku Şam yedeka ya edateke destê istixbaratê Amerîkî û Tirkî û Siûdî û Qetarî û Ewropî û Brîtanî de ne. Divê win danûstandinê bi Ewropa re bikin, bi Amerîka re bikin, bi Îsraîlê re bikin ji bo win bi bercewendiyê xwe weke miletê Kurd, hêzên siyasî Kurd girê din bi Rojhilata Navîn re û guhertina got Sûriya de çêdibê. û dê Rojhilata Navîn de û mesela şerê Îranê û Îsraîl û û û şerê Îsraîl û û Tirkiya li ser xaka Sûriyê yanî divê win ve bidin. Ya dîtir jî çê hêzên siyasî divê vegerine rewşenbîrê xwe yê Kurd yên li Ewropa bin, yên li Amerîka bin, li Ustralya bin, li Keneda bin, danûstandinê bi akademiya re bikin, fêhm bikin rewşa navdewletî çawa diçê. Mesele ne mesela te hizbeke xwe çê kir Te suretê Apo hilda ya te suretê rehmetiyê Malla Mistefa li Berzanî hildan xelas te Kurdistan azad kir. Ne wilo ye siyaset, ne wilo ye siyaset. Îro divê te teamwork yanî bi hevdû re bi hevdû re hûn kar bikin ji bo rewşa Kurdî bê. Piştî wêna gowa mafê Kurda bi dest xistin, hûn hizbeke Berzaniya çêkin, hûn Ocelaniya çêkin, hûn hizbeka Mam Celal çêkin hûn serfiraz in. Markis û Lenîn hûn çêkin hûn serfiraz in. Pêşî mafê xwe bi dest bixin Sûriya nû de û piştî wê nakê wek dîk û mirîşka bi hev bikevin. Ev e wa bi rastî jî wa gelekî miletê Kurd bêhêvî hiştiye û û perîşan bûye ji ber van. Şaştiyê wan siyasî û dîrokî yê ku hûn di heqê xwe de dikin yekemîn û hûn di heqê Kurd û Kurdistanê de û miletê Kurd dikin. Silav.